Seroketî jî bandorbûnekî wî heye ser tevlîbûna min. Ji ber ku malbatekî welatparêz em têne. Hem de jî tevlîbûna min destpêkê dema min dît hevalên YPJ nû fêrî sîleh dibûn, nû fêrî rakirina sîleh dibûn, nû sîleh destê hevalên YPJ de hebûn. Yanî wisa cara yekemî min dît jin sîleh radikin. Ez herî zêde bi wê bandor bûm. Ya din jî ez bi xwe Helebê tevlî bûm 2012 yanî ez Helebê tevlî bûm û bandoriya şoreşa Helebê pir jî ser min heye. Ji ber ku mermiya xwe yekemî jî min wir avêt, gava xwe yekemî jî wekî jin min li wir avêt. Ê wek jinekê bi xwe ji bo min kêf ciyê kêfxweşiyê ye. Yanî hemî wisa gav bi gav şopandina wê der me re dest pê bike rastî jî ciyekî pir xweş e. Heya îro roja îro jî YPJ hîn zêdetir em bi nav û deng bikin, bi sekine bê, bi tevlîbûn bê, bi şer bê, bi îdeolojî bê, yanî him fikrî him jî eskerî, leşkerî bi hevdu re, hevdu temam dike. Yanî wek jinekê ne tenê ê xwe bidê sîleh, ne jî ê tenê xwe bidê fikir. Jin pêwîst e ku her du mila hev re bidê meşandin, ji ber ku ev barê şoreşê dikeve ser milê jina û seroketî jî her tim dibêje, dibêje tiştê ku min nîvî hêştiye jin ê temam bikin. Ji bo jî em dibêje em xwediyê vê şoreşê ne, gerek em wekî jin xwedî lê derkevin û hîn zêdetir jî gavê xwe xurt bavêjin nav vê şoreşê. Yanî meşa me ya 2011, 2012 heya roja îro bi hedef û armancê ku em hemî bajarên ku bindest, hemî gelên bindest, hemî jinên bindest em rizgar bikin û bi wê hedefê wê armancê heya rizgarkirina Rêber Apo em ê berdewam bikin wek jinekê û hîn zêdetir em ê bihêlbin ku hemî jin, hemî zarok fikir û felsefê Rêbertî nas bikin. Bizanibin ku seroketî ne tenê ji bona netewekê ye an jî seroketî ne tenê ji bo gelê Kurd e an jî ji bo jina Kurd e. Seroketî ji bo hemî jinên dinyayê yê bindest yê ku li bendê ne ku rizgar rizgar bibin û hîn zêdetir fêm bikin ku jin ji bo çi ye, jin mana xwe çi ye, wetaya jin çi ye, jin ji bo çi jiyan dike û her tim seroketî dibêje dibêje ev şoreş şoreşa jinê ye, ji bo wê jî hedef û armanca me ku Em fikr û felsefa seroketî li hemî jinên jiyanê belav bikin û di vê riyê de jî heya dilopa xwîna xwe yê dawiyê jî berdewam bikin. Û di vê riyê de jî heya dilopa xwîna xwe yê dawiyê jî berdewam bikin. Min Herekê Ronahî Kobanê ez sala 2014 tevlî bûm. Ji bo parastina gel û azadiya gelê Kurd ez tevlî bûm. Navê min Îmane Cîhan e. Navê min bavê navê min dayikê Celîla ye. Ez 2020 me heftan tevlî bûm û mewlidê min 2003 ye. Ez bo welatê xwe tevlî bûm, ji bo axa xwe, ji bo dayikê şehîdan, ji bo şehîdan û her şehîdekê me fikra xwe jê re kir, ji bo azadiya jinê, ji bo hevalan, ji bo her tiştî ya, ji bo welatê me, ji bo axa xwe em xwîna xwe didin. Ji bo axa xwe em xwîna xwe didin.